Seyda Hesen Rayeta Belê. Vallahi ev gelek boş e û gelek şore veşorê gundatiya û êkêtiya û em ê guda bîra xwe bînîn bihare jî êkladî bo gundê me gelekî boş e. Vê gavê ya geheştê hesabî ya geheştê 1116 mala du ê ku dibiniyasîn û ê ku dibibînîn û vê kê. Boxivî ev rojeka xweş e û sêhraneka xweş e û em her sal vê sêhranê li vê heyvê dikîn û heyveka xêran e û miherrim e û înşallah Kurd bi ser bikevin û şe'bê Kurdî hemî bi tifaq û em bibîn mirovê têk û xêr û xweşî. Bes e. Ne ez nabêjim. Merhaba. Elhamdülillah em hûrû tifaqîn. Elhamdülillah em pê em hem êkîn, em wekî bi we têkîn. Em hatî seyranê vê dilê, dilê xweş û înşallah dê zivrî va em gelek başî û elhamdülillah. Çi bigehîne? Wan hestê te şarî de keve re Ne wala. Seyda Haşem, em zanîn par tu li vê rêya amade nebûyî. Wa sale tu yê hatî. Hestê te beramber vê rojê çi ye? Weye ez êm beramber vê rojê ez bînim xweştirîn roj jiyana min de ev e ye çunkî ez bînim ev renge seyranê toza bo êkgirtina gundî ye bo her mişkileka hebe tê çarekirinê pêtirê em êk du digirîn û em heskîn ev ev her sal dubare bibit ve daxwazê ji gundiyê xwe hemiya dikîn ew ê ev sale pişkdarî nekirî ji salê dibêt ew ji pişkdariyê bikin û hîn xêr hatin û ser çava. Seyda Mehmûd tu wek rêveberê qutabxana gundê Hirorê û em rûke di li vê seyranê amade bûyî. Ev roje ev defteya çawa ye? Spas. Bi rastî cihê dilxweşiya me ye ku ev e gundiyên me vê rengê he hemî sala wisa kom bin. Nîşana yekgirtinê û viyanê ye. Înşallah dê viyan û yekgirtin her berdewam bit û her sal ji dê îşla wisa vê bikevîn. Çimkî vê ketinê dost ez dibînim tiştekî dîrokî ye ne bes piçek ev tişt em heke bibînîn tiştekî gelek mezin e û hêvî ye berdewam bit bo xizmeta gel û miletê hemiya pêk ve û spasiya we dikin ser vê zehmeta we hemiya kêşa. Spas. Kak Feysal ev e sala çar ye tu li vê seyranê amade dibî. Xweş e ev proje li defte çi digehînit? Ewelen me pê xweş e li vê kombûnê ku gundiyet me hemî li gelê ku di kom bin û keyf û xweşî û hêvî dikim ku ka çawa wisa hazir bo keyfê hêvî dikim ku heger êkî muşkîlek jî bo çê bît her hemî wisa amade bin û lê bibine xwedan û gelek memnûn û spasiya rêveberiya seyranê jî dikim gelek memnûn.